Ev çend sal in li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhelatê Sûriyê bi giştî hewldaneke zêde heye ji bo pêşxistina zimanê Kurdî, zimanê dayikê. Rêbazên xwendinê jî bi zimanê Kurdî heye li gel zimanê Erebî û Siryanî. Em zêdetir li ser hewldanên ji bo pêşketina zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê radiwestin. Li vê derê mêvaneke min heye, Viyan Hesen ku Hevseroka Saziya Zimanê Kurdî SZK li Rêveberiya Xweser e. Xatûn Viyan tu gelekî bi xêr hatî bo Hewlêrê û spas tu mêvana me yî jî. Gelek spas, xêredar bin. Gelekî spas. Hewldanên ji bo pêşketina di aliyê ziman de, di sîstema perwerdeyê û rêbazên xwendinê de ji aliyê saziya we ve gehiştiye kû derê? Belê. Eger em bêjin gihiştiye ku derê helbet divê mirov ji berê ve hinekî bîne ji ber rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji rewşeke di hemû warên fermî de bi awayekî bi her awayî qedexe bû êdî bûye zimanê Bi her awayî bûye zimanê jiyanê. Berê jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê li malên xwe, li gundên xwe, li kolanê bi Kurdî diaxivîn. Yanî ne bi her em bêjin bi her awayî tune nebûbû di nav Kurdên Rojavayê Kurdistanê de. Lê di warê fermî de rejîma Be'es bi tu awayî rê neda zimanê Kurdî. Di van 15 salên dawiyê de derfet ji ber ku li pêşiya zimanê Kurdî vebû, Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî bi her awayî Li gor şert û mercên di dest de ev derfeta ha bi kar anîn. Rast e. Îro ji dibistanên seretayî bigire heta bi zanîngeh, akademî û peymangehan xwendina bi zimanê kurdî heye. Hemû pirtûkên dersî bi zimanên kurdî ji bo kurdan dersa yanî ne wek tenê dersa kurdî saet bi hemû materyalên Perwerdê bi kurdî ne. Wekî din jî çi ji dezgehên weşan û weşangeriyê, ji dezgehên ragihandinê, dezgehên hiqûqî yani hemû dezgehên Rojavayê Kurdistanê zimanê kurdî zimanekî fermî ye û li wir hem di axaftinê de hem di nivîsînê de tê bikaranîn. Li dervey vana asta ku îro Rojavayê Kurdistanê di warê zimanê kurdî de gihaye em dikarin bêjin êdî berê kurdî ketiye warekê akademîk. Hebûna saziya zimanê kurdî bi xwe wekî dezgeha zimanî wek ji aliyê qanûnî ve jî wekî lêvegera zimanî ya Rêveberiya Xweser ev bi xwe wê yekê tekez dike ku êdî berî ketiye li warê akademîk ji ber ku ev dezgehe bi awayekî akademîk siyaset û stratejiya Rêveberiya Xweser ya zimanî Aha, yanî hemû rêbazên ku hene hemû wane di filtera we de derbas dibe ya saziya ziman? Ji bo kurdî. Erê, ji bo kurdî mebesta min. Ji bo warê wekî ziman wekî kurdî dezgeha lêvegerê ya Rêveberiya Xweser e. Dezgeha minhacan heye ji bo pirtûkan amade dike lê di warên kurdî de Saziya zimanê kurdî jî bi xwe amade nake, dişopînê û têbînî û mijarên ku pêwîst e wek ziman bi cih bibin bi nêrîna saziya zimanê kurdî jî tên bicihkirin. Belkî berê gelek têbînî hebûne jî lê serastkirin bo wan rêbazan hebûye çi di aliyê ziman de be yan jî di aliyê din de be. Rola we di vê derbarê de çi bû û hîn jî ev serastkirin berdewam dike ya rêbazan? Belê. Wekî Saziya Zimanê Kurdî pêşîn rola me ji bo ku rêbazên perwerdeyê bi pêştir bikevin û serrast bibin, kêmasî û rexneyên heyî em bikarin derbas bikin, gava pêşî niha me dayî pêşiya xwe amadekirina çavkaniyên zanistî ku ev dezgehên ku mufredatê amade dikin, zanîngeh, akademî, dibistan bikarin ji wana sûdê wergirin û li gor wana kar û xebatê xwe bi pêş bixin. Ji ber niha em bêjin pêwîst e di warên em bêjin zimannasiyê de serrastkirin çêbibe ew dezgeha ku kar bike jê re çavkaniyên kurdî pêwîst in. Rast e. Ji ber wê wek gava pêşîn amadekirina çavkaniyên akademîk yê ku dezgehê me bikarin di warê kurdî de sûdê jê bigirin, hem xwendekar hem mamoste hem xebatkarên qadê bi xwe bikarin bi kar bînin. Rola pêşîn ku Saziya Zimanê Kurdî digire Ewe ye niha û her bi wê re jî amadekirina xebatên rastnivîsîn, rêziman, ferheng ji bo yekkirina zimanê nivîskî di nav dezgehên heyî de yanî zimanekê standardê kurdî ji bo ku li Rojava çêbibe ew jî. Gavên baş di vî warî de hatiye avêtin. Belê belê. Belê. Niha zimanekî standard heye? Yanî ez nikarim bêjim tam heye ji ber niha proseya standardkirinê ku SZK'ê ji 2019 ve daye destpêkirin hîn berdewam e yanî. Baş e. Hem di warê ferhengnasiyê de hem di warê rastnivîsîn, rêziman û termên zimanî bi giştî de xebatekî hevbeş li gel hemû dezgehên perwerdeyê bi serpereştiya Saziya Zimanê Kurdî tê birêvebirin. Wextê ku ew kar bi awayekî temam bû ew ê ji xwe ragihandina wê jî bê kirin. Hêvî dikin demeke nêzîk de bijî. Mamoste, dixwazim wê jî ji te bipirsim. Niha çend mamosteyên zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye yan jî temamê navçeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê? Bi giştî li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku Rêveberiya Xweser birêve dibe nêzî 40,000 mamoste heye. Ji wan 20,000 Kurd in. Ew 40,000 mamoste yê ziman in yan bi giştî? Na, bi giştî. Erê. Bi giştî. Ji wan 20,000 Kurd in lê ne tenê mamosteyên zimanê Kurdî ne. Ewana hemû pirtûkên dersî ku bi Kurdî din. Di navê de bîrkarî heye, fîzya heye, kîmya heye. Yanî minhacê Kurdî nêzî 20,000 mamoste li seranserî Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê heta bi Kobanî û berî çend meha me digot heta Efrîn û Şehbayê ku li vê herêmê dersên Kurdî Gelekî baş e. Te got minhacê Kurdî, rêbaza Kurdî ji xwe em dizanin li dibistanên Rêveberiya Xweser hem rêbazên bi zimanê Kurdî heye û bi Erebî û bi Siryanî jî heye. Her tişt li wê derê bo temaşevanan vê zelal bikim, xwendin be, nivîs be yan jî li saziyan be her sî ziman heye. Ji ber ku ev pêkhate li Rojavayê Kurdistanê hene. Xwendekarekî Ereb bi zimanê xwe dixwîne, ma ne wisa? Bi Erebî dixwîne. Lê hînî Kurdî dibe? Piştî sê salan ji refa çar û pê ve êdî Kurdî wekî ziman hîn dibe û ji refa pênc û pê de Îngilîzî jî wek ziman lê zêde dibe. Xwendekarên Kurd jî her bi wî awayî sê salên pêşî bi zimanê dayikê dixwînin heta refa 12 her bi zimanê dayikê berdewam dikin. Lê ji refa çarem û pê de êdî zimanê Erebî wekî ziman fêr dibin. Ji ber ku du gelên cîran in pê yanî ji derveyî têkiliyên xwendin û fermîbûnê li taxeke Qamişlo Kurd û Ereb bi hev re dijîn. Pêwîst e bikarin bi hev re bijîn û zimanê hev tê bigihin. Ji refa çar û pê de êdî zimanê herêmê yê cîran wekî zimanê pêkhate heye. Zimanê Suryanî jî heye. Êdî xwendekarê Kurd piştî refa çarem hil dibijêrê ka Erebî bixwînê an Suryanî. Ê Ereb piştî refa çarem hil dibijêrê Kurdî Suryanî ê Suryan jî Erebî Kurdî. Ji refa çar û pê de zimanekê pêkhate ê cîran wek hilbijartin xwendekar malbatên xwendekara hildibijêrin û zarok dixwînin. Gelekî baş e. Guhertin li Sûriyê hene, danûstandin di hemû aliyan de heye di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de. Îcar li ser perwerdeyê jî danûstandinek heye em dizanin û pêşveçûn jî diyar e yanî di vî warî de heye. Paşeroja xwendina Kurdî çi ye? Belê. Ji xwe bi rastî mijarên hevdîtina ew berpirsên desteya perwerdeyê yên her du aliyan birêve dibin. Lê daxwaza yanî xeta sor ya saziya zimanê Kurdî perwerdeya bi zimanê dayikê ye li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wê ew wek mercekî di hemû hevdîtinan de mafekê bingehîn e ku li pêş e yanî perwerdeya bi zimanê dayikê ew ê ji bo gelên herêmê wek mafekê bingehîn ew mafe bê parastin. Ji xwe keda ku bi sala ye hatiye dayîn ji bo mafên ji bo gelên herêmê bikarin bi mafên xwe yên jiyanî yên ku mafên hemû gelan in bikarin em Kurd jî bikarin wan bi dest bixin. Ji ber wê divê proseya hevdîtinan de bi rastî hîn bi awayekî fermî tiştek nehatiye ragihandin ku em bêjin tam şert û mercên lihevkirinê çi ne. Lê perwerdeya bi zimanê dayikê şertekê bingehîn yê birêveberiya xweser e di Yanî hêleke sor e li cem me û qet jê nayîne xwarê. Her divê perwerdeya bi zimanê Kurdî yanî zimanê dayikê hebe li navçeyên we. Hin axaftin hene ku UNICEF dê rêbazeke xwendinê deyne bo Sûriyê, hewldaneke bi vî awayî lê bi zimanên cuda. Hûn ê bi vê yekê razî bibin weke saziya ziman di nava rêveberiya xweser? Ji bo me mafê perwerdeya bi zimanê dayikê eger hebe û rêbazên xwendinê desteyên perwerdeyê yên di navbera aliyên heyî de û aliyên dîplomasî û siyasî eger li serê li hev bikin pirsgirêkek ji bo me nîne em bêjin kîjan. Minhac bê eger ev alî ne hemû erê bikin û li serê li hev bikin. Lê şert ew e ku gelê Kurd bi zimanê xwe yê dayikê perwerdeyê bibîne. Bikarê bi zimanê xwe bi her awayî perwerde bibe. Zarokên me bikarin bi zimanê xwe mezin bibin yanî. Tu mamosteyî li Zanîngeha Rojava jî. Belê belê. Tu zaraveya Zazakî didî mane? Belê rast e. Tu çawa fêr bûyî? Saziya Zimanê Kurdî me pêşîn got stratejiyeke me ya zimanî heye jê jî beşek jê hînkirina zaravayê din e. Astên zazakî li dezgehê wek perwerde tên dayîn mamostê me yên pispor ên beşê hene û ez bi xwe li wir hîn bûm her sê astên kurdî min xwendin û paşê bi hinek korsên online û ên zankoya û ên derve jî heta ku gihîştim asta ku bikarim mamostetiya zaravayê zazakî bikim. Lê li Saziya Zimanê Kurdî xebatên zaravayên din jî hem xebatên wergerê hem xebatên lêkolîn hem jî xebatên perwerdeyê hene ku yek jê jî zazakî ye. Çima min ev pirs kir? Ji ber ku yanî bi rastî ev çend sal in kedeke zêde tê kirin her ji pola yekê dest pê bike refa yekê heta zanîngehê xwendina bi kurdî heye. Ev keda van salên derbasbûyî ya van xwendekaran vala naçe li gorî gotûbêjên li gel Şamê? Eger perwerdeya bi zimanê kurdî di hevdîtinan de mercek bê û ew merc wekî heyî biçê serî ew ê keda heyî helbet vala neçê ji ber daxwaza vê civakê, daxwaza vî gelê ew bû ku bi zimanê xwe bixwîne. Û bawername jî ji zanîngehê wergirtine ji xwe. Bawername hem ji dibistana hem jî ji zanîngehê wergirtine. Gava ku perwerdeya bi zimanê dayikê îro wek li Başûrê Kurdistanê Kurd bi zimanê xwe dixwînin û ew bawername yanî bi wê bawernameya xwe diçe zankoyê û belê ew bawername tê nasîn. Li Rojavayê jî hêviya me ew e ku ew ê sîstemeke bi wî awayî çêbibe û Bereva jî ku ew keda heyî vala herê ew ê her ku herê xurttir bihêztir bibe. Hêviya te zêde ye di warî de? Belê, belê. Tu mizgîniyê de xelkê me? Hêvî dikim înşellah. Înşellah. Gelekî spas bo te. Dîsa jî tu bi xêr hatî hem bo Rûdawê hem bo Hewlêrê. Gelek spas ji bo we jî. Viyan Hesen, Hevseroka SZK'ê Saziya Zimanê Kurdî. Gelek spas, kêfxweş bûm ji bo vê derfetê. Gelek spas.